Hêjan ev tank û zirîpûşên hûn li ser dîwarê ekrana Kurdistan 24 dibînin, tank û zirîpûşên Ermenya û Azerbaycanê ne. Lê şer ne şerê wan tune ye. Em dikarin bêjin ev şer jî ne tenê şerekê serbazî ye. Belku bi giştî şerekê aborî ye û berjewendiyên hemû welatên navçeyê ji Rûsya, ji Îranê, ji Tirkiye, Amerîka û heta welatên Ewropî jî bigire di nava vî şerî de heye. Her çiqas Karabax navçeyekê hejar û û bêdesthilat jî be, lê dîsa cihekê herî giring û stratejîk e ji bo bihêzkirina aboriya tevahiya wan welatên derdorê heta digihe welatên Ewropayê jî. Em dikarin di vê navberê de bêjin, di şerê di navbera Ermenya û Azerbaycanê ku derbasî roja xwe ya pêncan bû, dibe şerê herî giran piştî sala 2016, ev şere ne şerê niha ye. Şerê paşmaweyê Împeratoriyeta Osmanî û Sefewî her wiha ji navçûna rijêma yanî Sovyetê ye. Ev şere şerekê dîrokî ye, zêdetir ji sîh salan. Di salên nota de ku vî şerî dest pê kirî zêdetir ji 35,000 kes di vî şerî de hatine kuştin. Ev şerê nûke çê dibe, dinya li cihê Ermeniya û Azerbaycanê şerî vî şerî biryarê dide. Di nava şer de gelek welatên cuda hene. Ka em binêrin li ser vî dîwarî û zanyariyên zêdetir û hûrguliyên zêdetir derheqê vî şerî de bidin heta ku hûn bizanin Azerbaycan û Ermenya çima li ser Karabaxê şer dikin. Karabax ciheke dikeve ku derê em ê behsa wê bikin di vê derê de. Ev behsa amarên giştî ne, ev du xerîte ji bo tên ser ekranê. Ev xerîteya Ermenistanê ye ku Ermenistan 3 milyon kes lê dijîn. Ev xerîta din jî ya Azerbaycanê ye ku li wê derê jî 86 milyon kes dijîn. Ewa wê yanî kîlometrên wê jî 86 kîlometrên dûcar e hizar in. Ev her du welate aniha di şerekê giran û xurt dane, supayên wan di amadebaşiyekê gelek xurt dane, her du jî ewa li hemberî hev in. Her çende Ermenistan biçûk be lê dîsa cihê wê yê stratejîkê gelekê giring heye ji bo welatên navçeyê her wiha welatên Ewropî jî eger slaytê dî bihêtin. Belê. Hêjan ev amarên giştiyên her du welatan e ka Azerbaycanê hûn dizanin hejmara xelkê wê gelek gelek zêdetir e ji 10 milyonan e. Her wiha yê Ermenistanê jî 3 milyon in. Ji xwe Azerbaycan gelek gelek mastir e ji rûyê rûberê xwe her wiha pêkhateyên xwe di nava welat de. Eger slaytê dîbînin hevkarên min. Kam binêrin dahatên van her du welatan, welatê biçûk û welatê mezin çend e? Yê Ermenistanê 13 milyar dolar in salane ji ber ku welatekî feqîr e, zêde dahatên wê nînin, zêdetir pişta xwe bi kişt û kal û serçeweyên xwezayî dibestin. Yên Erzerbaycanê jî 184 milyar dolar in salane, ew jî zêdetir pişta xwe bi neft û gazê û serçeweyên enerjiyê girê didetin. Welatekî dewlemend e mirov dikare bêje. Her wiha ev welate dixwaze li cihê Rûsyayê bibe serçeweyê neft û gazê ji bo tevahiya welatên Ewropî ji ber ku nakokî hene di navbera Rûsyê û welatên Ewropî de ew dixwaze cihê wan bigire. Her çende hevpeyman in jî lê jêr bi jêr mijûlî vê yekê ye û dixwaze rûyê xwe yê şirîn nîşanî welatên Ewropî bide. Belê. Em behsê serbazên wan dikin ku anha heyên her du aliyan bi xurtî awa li pêşberî hevin. Azerbaycan xudanê 151270 serbazan e. Ermenistan jî artêşeke biçûk heye, 44,000 zêdetir in. Ew jî hejmareke biçûk e li hemberî hejmara serbazên Azerbaycanê. Li hêla din eger hevkarên min slaytê bînin ka em bizanin li vê derê çi diqewime. Hêjan ev jî serbazên yedek in yên Azerbaycanê 300,000 in her wiha yên Ermenistanê jî 200,000 in helbet ev e yedek in. Lê di vê demê de ku şer çêbûye hemû jî ketine amadebaşiyê dîsa çek havêtine destên wan. Belê. Li vê derê em behsa budceyê dikin. Budceyê salane ka her du welat çi qasî serif dikin bi serbaz û artêşên xwe. Azerbaycan hejmareke zêde serif dike. Hûn dibînin nêzîkî 3 milyaran salane serif dike. Ermenistan jî bi qasî milyonek milyarek û nîv dolaran salane bi artêşa xwe serif dike. Ew jî hevberî digel wê artêşa zebelaha Azerbaycanê hejmareke kêm e ji ber ku dahatên wê jî gelek kêm in. Belê. Li vê hêlê jî em li ser astê dunyayê behs dikin. Yanî li ser astê dunyayê Ermenistan di rêzbenda 111 de ye ji hêla 138 welatan. Her wiha Azerbaycan jî ji 138 welatan rêzbenda 64an digire an ku ew ji hemû hêlan ve pêşkeftîtir e, bihêztir e ji Ermenistanê. Vê derê jî em behsê firokê û alavên di destê wan de dikin. Bi giştî firokeyên di destê Ermenistanê 64 in, yên Azerbaycanê jî 147 in. Helbet ev firokeyên sivîl jî li xwe dikire, ne tenê yên şer. Ka em behsê yên şer bikin. Yên şer neh firoke hene Azerbaycanê. Belê Azerbaycanê 17 hene, Ermenistanê jî neh firokeyên şer hene. Bi van firokeyan aniha her du welat. Bi xurtî li hev didin. Vê derê jî behsa helîkopterên şer dikeyn. Ermenistan hûn weke dibînin di hemû hêlan de feqîr û hejar e. 37 helîkopterên wê yên şer hene. Azerbaycanê jî 88 helîkopterên ji vî cûrî hene ji bo xwe pê şer dike. Belê. Li vê derê jî helîkopterên şer tên, têne pêşiya we. 20 helîkopterên şer yên Ermenistanê hene, hevdeyên şer yên Azerbaycanê hene. Dikarin bêjin tenê li vê derê Ermeniya ji Azerbaycanê dihêla helîkopterên şer de dewlemendtir e. Lê ji xwe di van rojan de Azerbaycan dibêje me çendîn firokeyên wan û helîkopterên wan yên şer jî xistine xarê. Helbet amarên cuda di şer de têne ragihandin, şert nîne her du jî rast bin. Li vê derê em behsa tankan dikin, 570 yên Azerbaycanê hene, 110 jî yên Ermenistanê ji vî cûrê şerker. Ya din jî em behsê zirîpûşa dikin, hezar û nêzîkî 500an zirîpûşên Azerbaycanê, 748 jî yên Ermenistanê ji vî cûrê zirîpûşan hene. Wan jî di şer de bi kar tînin. Topavê jî ji xwe gelek giring in, dikarin bibine mijarekî yek alîker di şer de ji bo tirsandina dijmin helbet. 417 topavêj hene Azerbaycanê, Ermenistanê jî 188 topavêjên ji wî corî hene. Li vê re jî behsê mûşek avêjan dikin, 162 yên Azerbaycanê her wiha 68 mûşekên topavêj yên ku dikarin xwe bergêriyê li xwe bikin. Yên Ermenistanê jî hene. Yanî di şer de amarên cudan hûn dizanin têne ragihandin lê ev şer weke me got ne şerekê niha ye. Şerekê hê jî serdema Sovyetê û herwiha Osmaniya û Sefewiya ye. Wê çaxê jî hemû aliyan nakokî li ser wê herêma Karabax hebû. Paş wê em ê dîrokê dê hindekê din vegerin lê aniha em behs dikin di navbera salên 92 heta 94an de şerekê giran li ser Karabax çêbûbû. Wê çaxê 35,000 kes ji her du aliyan hatibûne kuştin. Ev bi xwînawîtirîn şer tête hejmartin di dîrokê de li ser wê axê. Piştî wê sala 1994 an Karabaxê serxwebûna xwe ragihand. Lê kes danbêdanê bi serxwebûna vê herêmê ya komarî nake ku serokek xwedan herî desthilat e li wê derê perleman heye, pênc salan carekê hilbijartin têne kirin tenê Ermeniya nebe. Helbet ji hêla Ermeniyayê ve bi çek û alavên serbazî jî ew tête piştevanî kirin. Dê gulana 1994 an de helbet ji van şerên ku piçir piçir çêbûne, hêjta mijareke yek alîker derheqê Karabaxê nehatiye dîtin, ev mesele dibêjin nuqte li ser xalê nehatiye danan, her şer navber navber çêbûne, paşî agirbest hatiye ragihandin. Ew agirbest jî bi hevkariya Grûpa Minîsk ku Rûsya, Fransa û Amerîka bûne, Lê evê nekariye şerî li cihekê rawestîne. Belê. Wekê me got, dîsa 95an Grûpa Mînîs dîsa hatin şerê her du aliyan rawestan. 2010 jî dîsa hatin ji ber ku navbera van salan de bi berdewamî şer çêbûne lê negihiştine astekê ku weke aniha dîsa hemû dinya li ser biaxive. Di sala 2016 de dîsa şerekê giran li wê derê çêbû. Wê çaxê ew jî bi sedan ji her du aliyan hatine kuştin. Em dikarin bêjin ji salên 94an ve heta niha Ev grûpa Minîsk dinya hemû nekariye şerê Ermenistan û Azerbaycanê li ser Karabaxê rawestîne. Helbet meselhetên wan jî di vê navberê de hene. Eger slaytê dijî bînin hevkarên min. Şerê herî dawî jî ku em behs dikin ku çêbûye 27 vê mehê şer di navbera Azerbaycan û Ermeniyayê de çêbûye. Di vî şerê de mirov dikare bêje ne tenê ev her du welat e belkû dinya li cihê wan qirar û biryarê dide. Ev her du welat e tenê çek di destê wan de ye û bi tundî li hemberî hev in. Her du welat jî Karabaxê bi ya xwe dizanin, ew cihê ku berî sed salan Kurdistana Sor lê bû. Karabax herêmeke serbexwe ye. Li nava wê herêmê de çar bajarên Kurda ketine nava wê herêmê ku cih û mal û milkê Kurdan bûn. Di şerê de destpêkê de ku çêbûye bi milyonan Kurd koçber û derbeder bûn. Ser bi Azerbaycanê û ser bi Ermeniyayê ve hinan jî nasnameya xwe winda kirin. Niha jî di şerê nûke de çêdibe hem li hêla Azerbaycan hem li hêla Ermeniyayê Kurd hene. Anku em dikarin bêjin Kurd di şerê Karabaxê de ji hêla Ermeniya û Azerbaycanê ewa li hemberî hev in. Dibe li hev kuştibûn û birîndar jî kiribin.